Dewleta Tirk a dagirker ji destpêka sala 2024an heta roja îro li Başûrê Kurdistanê di aliyê bejayî û hewayî de êrişên xwe yên dagirkeriyê pêk têne. Lê hemwextî van êrişan jî sewqiyatên xwe bi taybet hema di dawiya meha Hezîranê de êdî li nava xaka Başûrê Kurdistanê hîna zêdetir kiriye. Di encama bîlançoya heft mehên ku destpêka salê yên dagirkeriya dewleta Tirk ya li nava xaka Başûrê Kurdistanê de ev yek bi awayeke hîna zelaltir derdikeve. Li gorî bîlançoya heft mehên destpêkê yên ji xaka Başûrê Kurdistanê ku dewleta Tirk êrişan li ser pêk têne dagir dike de jî danên ku derketine metirsiya ku li ser destkeftiyên gelê Kurd yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê hîn bi awayeke şînbertir derdikeve ku ji destpêka salê ve tenê ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê de 13 welatî yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê ji ber êrişên dewleta Tirkiyeyê şehîd bûne, 11 welatî birîndar bûne. Di encama van êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê de jî bi qasî 170 gund tenê di nava van heft mehên destpêka salê de vala bûne û bi qasî 184 malbat neçar bûne ji ber êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ji nava cih û warê xwe bibin, koçber bibin. Dewleta Tirk ya dagirker li hemberî vê yekê çi dike? Li herêmên ku êdî têne valakirin, koçberî lê çêdibe, baregehên xwe li wir ava dike, ji destpêka salê ve jî neh baregehên dewleta Tirk ya dagirker li nava xaka Başûrê Kurdistanê bi taybet li herêmên ku PDK lê kontrol dike çêkiriye.